Hedef û armanca min jî dibêjiya wer keça Kurd rastî vê êrîşa ser me a hovane tê kirin. Em dixwaze ji wana bibe bersiv. Navê min Fareşîn Baran, navê min yê malê Necbîr Hemdo. Sala 1997 li bajarê Dêrikê dayik bûm. 2015 bandorekî hestiyarî min de pêş ket ji ber şoreşê Rojava, şehadetê ku çêdibûn, taybet qetliama ku ser gelê Êzîdî çêbû. Ew jî bû sedem ku biryara xwe bidim tevlî nava Tevgera Azadiyê bim. 2015 şûn de hedef û armancekî ji bo azadiya Rêbertî û ji bo şerê ku şerê ku li Kurdistanê tê qewimandin bibin em bibin bersiv. Dikalim dema peznê we dibêjim ji kezebê dinalim. Êdî din jî mesela hezkirina malbat û min ji rêxistina ke pêş herî zêde ez bandor bûm ya jî ev e. Mesela zarokatî xwe de yên hezkirinek min hemberî rêxistinê hebû û di heman demê de bandorbûna min ya ku min jî hê jî çêbû. Ser vê esasê bi soza xwe tevlî Dê û bavê we gişka serfiraz û serbilind Mîna wek welê cîhanê şoreşvan û hunermend. Ji sêyekê Kurdistan ew sor bûye ji xweyna we Lema kesk û sor û zer bûye ala gelê me. Ji sêyekê Kurdistan ew sor bûye ji xweyna we Lema kesk û Ji gelê me welatparêz re, ji hevalên heps û zindanan re, hevalên amade û neamade re soz didim, soz didim, soz didim. Ev şehîdên doza min di sînga min paldane Tu car meçe li aşê xwîna keç û.